ولی بیدارن هندو بینن bu yerên Afganistanê bu yero pêşhatên dynamîkî di heman dem da bêguman bi lez û bezin. Mêvaneke min heye me besta min e Pêter Pirsan Sebaratê Rewşa Afganistanê li wî bikin birêz Elî Fikrî Îşek çavdêrî siyasî li Stenbolê digel me. Birêz Elî demata baş be, êvar baş be. Taben Rewşa Afganistanê bi vî awayî peqînên xwe ku jî li derdorê balafirxana Kabul ro didin di heman dem da teqe bawekî rastexwe li balafiran tê kirin. Tu vê pêşhatê çawa dibînî gelo? براستی جی ev sürprizek bu. Yani vekek hûn dizanin di civîna mezin ya heft devleta de Biden gotibo em ê di sî û yekê tebarê de vekişin. Misyona NATOyê jî gotibo em ê vekişin. û serkirdatiya Taliban jî gotibo piştî îlonê ku leşkerê kesekî bimîne em ê wan neyar îlan bikin. He ev wext dijî nebû û teqîn çêbû kufşek û hinek dixwazin hinek tişta li wir çêkin, provokasyonê çêkin, ev têkilî dîsa tevlî hev bibin. Loma ez vêga nizanim rastî kîjan bibestê ji bo çi va teqîna dike lê kufşek û ev teqîn yani mebesta va teqîna ku li Kabulê li Afganistanê rewşeke kaotîk li darxin. ولی طبعا ام بحث ترکیه بکەین تو زانی تورکیه gelek xwastinê hebû li Afganistanê bimîne heta têgotin îtîfaq di gel Amerîkayê kir bû hewl dida ku balafirxana Kabûla xwe biparêze hebûna ya serbazî bi sedan serbazên li wir hebû tu muhatînê hebû li wir berdamiyê pê bide lê ji nişkekê ew jî serbazên xwe bi tevahî vekişan ji Afganistanê tu vê pêşhatê çawa dibînî? Yani tirê li ber Tirkî nemabû wekek hûn jî dizanin ku Amerîka di dawiya tebarê de ku diryar kir em ê leşkerê xwe vekişînin NATO jî heman tiştî kir wekek hûn dizanin ji xwe Tirkî ne tenê bi serê xwe çûbû Afganistanê di 2015 de bi Tirkî jê bên çerçeve ülke ez nizanim kurmanciya wê çi ye bi wî sifatî li Afganistanê dima ji alî dinê ve jî ji xwe Taliban got ji bilî sivîla ku kîja devlet leşkerê xwe heya îlonê ji Afganistanê nekişîne ew neyarê me ne wê bibin mebesta êrişê me. Di vê rewşê de Tirkî bi vê nevê vekişan yani tirê li ber nema lê wekek hûn dizanin berdevkê Serokkomar İbrahim Kalin dîsa diyar kir ku di nava wan û rêvebirên Taliban de hinek müzakere hene dixwazin li hev werin Taliban tenê dibe gerek personelên sivîl bimîne em ê leşker naxwazin Tirkî jî wiha kufşek û tenê bi vê qayîl nabe ew jî dixwazin ku hinek şert û merca li ser rêvebiriya Taliban ferz bikin. Veli birêselî taban berpirsên tevgera Taliban berdevkê tevgera Taliban dibêje ku mebesta me ye zêdetirî her welatekê din em peywendiyên xwe di gel Tirkiye gelekî baş bikin. Taben serinca çavdêran jî heye sebaratî vêyekê yanî têgotin qaşik ku Taliban dixwaze birêya Tirkiye di gel cîhana derve peywendiyekê din dirûz bike bala cîhana derve ravkêşe ku fêlen ev ê tevgera rîformkirina heta dawiyê. Yani ev micidbûna Taliban bû baştirkirina peywendiyan li ser astê herî baş di gel Tirkiye tu çawa dibînî gelo? Helbet yani Taliban ve bu xwaze bike devleteke meşru û ji bo vê jî alavekî hêrî giring ji Tirkiye lê di nava têkiliyên dinyayê de meşruiyeta Tirkî nemaye. Tirkî êdî ne devleteke hewqas bi îtibarek û Tirkî em bêjin devleteke nas bike û herkes bêje erê wala va Tirkî nas kiriye em jî têkene rêzê em jî nas bikin. Yadit diwa di alî dîplomasiyê nexwasin di têkiliyên Taliban de di destê Tirkî de tiştekî nema. Çima nema? Bela ku di destpêkê de Serokwezîrê Tirkî Recep Tayyip Erdoğan got em birayê hevin. Ku te got em birayê hevin êdî dîplomasî ji holê radibe êdî tu nikarî müzakere bikî. Taliban jî vêga dest datîne ser vê gotinê.
مثلا طبعا برسالي روسيا برسام يا داوية دا تركيا تزاني خدي جيوبوليتيكي كي جرينج يعني بيجي كي جيو سياسي جيو استراتيجي جرينج هي هر چار کشورên mezin dünyayê bavra girê de Asya û Ewropa û Afrika bêguman endamê NATOyê yani bidît nata Tirkiye ker bixwaze dikare wecê Taliban hinekê li derve baş bike û pirsa min ya duyê jî hem hevden be digel hatina pêleke geleka koçberên Afganî bû Tirkiye li nava Tirkiye jî vê yekê tevlî hevî dirûst kiriye de çawa îdare gel vê pirsêket gelo یک قوتا ترکی نینه کو زمینه که ج افغانستان ره ج طالبان ره دناف تکلیه ناف نتوی ده ساز بکه ترکی نخودی هزه که وهایه نخودی اعتباره که وهایه لی ترکی دخوازه وکه قرته طالبان و افغانستان دسته خوده بهیله وید ورده کار به بسرکه از ندوی باوریه دمه لید مثلا بنپاره ده خوچبره ده اون زانن دیسا سیاست که ترکی یک تکوز پلانکری تنه لی اوجی وکه چاوا بنپره خوچبرین سوری بری دهاتن ترکی و الهامبری اوروپایی وکه قرتکی ترکی وان پیک تانی مثلا افغانستانی دیسا ترکی ده همان ve şevazı de Paris'e le ev ne tişteki plan kiriye ev serve kesi duru kur ne fikriye udnava Türkiye'de lehamberi ve siyaseti بله berteke mazın heye بله بله بريس علي فكر يشك تعبدري سياسي اسطنبولي قلما بيفارك خوش başlık kavvet bejore